Biryara Donald Trump serokê Emrîka li ser rêgirtin bi dana vîzê bo heft welatan ku zorbeya wan musilman in û welatê Iraqê jî êk jê wan welatan e ku ew biryare jê girtî. Serokwezîrên Iraqê jî li ser wê biryarê hate deng û red diket Iraqê çi karvedanek li ser wê biryara serokê Emrîka hebin. Û Trump jî dibêjît vê biryarê çê peywendî bi ayînî ve nîne û ev biryare bi tenê bo rêgirtina tîrorê ye. Serokwezîrên Iraqê li ser biryara serokê Emrîka bi qedexekirina pêdana vîzê bi welatiyên Iraqê bêdengiyê dişkênît û red diket Iraqê çi karvedanek hebît. Heyder Ebadî ragihand jî çê rêkarekê beramber biryara serokê Emrîka nagirîne ber û pêdiviye bi aramî sere deriyê digel wê biryarê bikeyn. Her wesa ragihand jî, biryareka bi dijî helwîstê Trump nadeyn ku pêdana vîzê bi welatiyên Iraqê û çend welatên dî bo demê sê heyvan qedexe kirî. Ji layekê dî ve jî Serokê Emrîka radgihînît, Emrîka welatê koçberan e û ragirtina vîzê jî bo demê sê heyvan bo heft welatan peywendî bi ayînî ve nîne, belkî peywendî bi tîrorê ve heye û Piştî piştrastbûnê dê vîzê bo wan welatan deyn. Donald Trump, Serokê Emrîka dê ragihandinekê de belav kiriye. Dê dahatî de Emrîka dê berdewam bît li ser wê rêbaza parastina welatiyên Emrîka û sinûrên wî welatî de. Her wisa ragihand jî, Emrîka hemî dema welatê azadiyê bû û her bi azadî û parastî jî dê hêlîn. Trump, Ragihand jî, siyaseta min wek ya Obama ye û ku li sala 2011 bi kar înabû, bû demê şeş heyvan vîze nedabû penaberên Iraqê. Û misilmanan jî wekî di medyayên xwe de raportan li ser diden, ev biryare li ser ayînî nîne, belkî li ser terorê ye û hêla. Plana parastina welatê me ye bi parastî. Trump her wisa ragihand jî, zêdetir ji 40 welatan di cîhanê de hene ku misilman bi zêdetir tê de hene, ev biryare li wana nagirît. Her di wê ragihandinê de hatiye, her demê em piştrast bûyn ku pêdaçûn hatiye kirin bi temamî hemî rêbaz hatine bicihînan, di demê 90 rojan de careka dî dê vîzê hête dan bo hemî welatan. Trump amaje bi wê çendê jî kir ku hestekê mezin heye ku ew welatiyên li Sûriya keftîne di nava qeyranên dijwar de û got jî, Êkem erkê serekî yê min hemî dema parastin û xizmetkirina welatê me ye. Belê wek serok dê rêkan bînim bo harîkarîkirina wî xelkê tûşî derdeseriyê bûyn. Ev e jî dê demekî daye berî nûke Donald Trump biryarek îmza kir ku rêgirtîne bi dana vîzê bo welatiyên heft welatan wek Iraq û Sûriya û Yemen, Lîbya û Sûdan û Somal û Îran. Wê çendê jî kar tê kirin zorbeya welatên navxwe ya Emrîka jî lê kevtiye.